Spas bo Amer. Em ji Enqereyê berev Diyarbekirê ve biçîm taybetî ji behsa rûbirûbûna vayrosa koronayê bikîn. Weke ya diyar Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî haletên tûjbûna koronayê kêmtir bûyne ji berê. Ji ber vê yekê jî renge êdî normalkirin û asayîkirina jiyanê dest pê bike. Ev karê me Sidiq Qerim payekî rasta xwe digel me de. Sidiq ev demê te baş. Rêkar dê bên sistkirin yan jî dê her wisa tund bin da ku piştrastbûnek ji aliyê desthilatdarê heve ku êdî hêdî hêdî vayros hatiye kontrol kirin û bi giştî jî amarên 24 demjimêra eger ji bo me behs bikî ka çawa nîşandin kêmbûnek heye yan jî weke xwe derbas be. Belê em karin bêjin ku ji sê roja carekî bi sedan kes cudahî dibe ku ber bi başbûnekî ve diçe ew jî bi di daneyan de jî razberî şênberî li ber çavê me dibin. Bi taybet em karin bêjin di nav piştî ku di dest di bîstê cotmehê de ango bibore bîstê mijdarê de daneyên rast hatin ragihandin di nav civakê de pêkutiyekî çêbûbû ku rênima bên hişkirin û piştî wê jî rênimayên nû hatin danîn ku vê heftê jî qedexeya derketina derve ku roja înê piştî nehê şevê dest pê dikir heta pêncê sibeya duşemê dest pê kiriye û niha berdewam e li kolanan tenê kesên ku îro diçin kar û tên em bêjin hatin çû dikin. Amarên herî dawî yên ku duhê hatibûn parvekirin ango 24 demjimêrên beriya îro ku hatibûn ragihandin jî em karin bêjin daneyên gelek kêm bûn ku ber bi başiyê ve diçe. Teqrîben du hefte di navbera 8000 û 10000 de dane dihatin pişkinîn êdî ew daketiye navbera 6000 û 8000 êdî em karin bûya wayî pênase bikin ku duhî 5967 halet hatin tomarkirin û 149 kes ew jî daketiye Di nav çar rojan de ji sedî hefteyî 65 hefteyî daketiye binê sedî pêncî 149 do cangorî li Tirkiyeyê bi giştî hebûn. Ev dane çi nîşanî me didin? Rewşeke ber bi başbûnê ve çi ye ku viya di raporên saziyên ku pisporî ku daxilî vê pêvajoyê nebûbû ji destpêkê ve di wî warî de muxalefet dikin li hember desthilatdariya Tirkiyeyê bi şêwaza rêvebirina vê pêvajoyê ku rexne dikirin wan jî van bergiriyan van em bêjin rênimayan erênî nirxandin û vê rewşa erênî duhê em karin bêjin pesand kirin gotin ku rewşeke baş bajarê Diyarbekirê jî heye di navbera du mehan de ji 850 850 haletan daketine derdorî 100 haletan û di beşên çavdêriyên lezgîn de jî 90% em karin bêjin berbaşbûnekî ve heye. Piştî ku van diyardeya çawa ku em bêjin ew haletketî ên rastî hatin ragihandin û pêkutiyeke mezin li ser rayedara çêbû ku qedexeyê ragihînin niha jî bi kêmbûyîna haletan re pêkutiyek nû çêbiye welatî êdî dixwazin vegerin jiyana rojane ji ber ku piştgiriyên ji bo civakê tên dayîn ji bo gelek ji sedî em karin bêjin 60 80 80% civakê nikarin ji wan piştgiriya sûd werbigirin û ew jî her roja ku kar nakin naçin kar ango dikanê xwe venakin ango rojane kar nakin di debar û duhatiya wan de metirsî û xeteriyên mezin peyda dibin ji ber wî jî daxwazî dikin ku em bêjin êdî vegerin ser karê xwe bi taybet em karin bêjin heft mehî zêdetir e ku kafeteryayên li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê girtî ne bi wan re dîlan û tiştên wisa jî yên girseyî nayên kirin. Hatin vekirin li wê derê jî di nav metaman de nedişiya xwarin bixwin ew jî dîsa şeş heft mehe bi vî rengî berdewam dike. Êdî wan daxwaz kir ku bila ji bo wan jî tevdîr bên danîn û li gel wan tevdîran ew jî karê xwe kargehê xwe vebikin û vegerin ser karê xwe. Hikûmet jî rayedarên hikûmetê jî di vî warî de gotin em ê wan van daxwaza li berçav bigirin binirxînin û tê çaverêkirin ku ji serê sibatê û pê ve pêngav bi pêngav pêvajoya vegerîna rewşa normal dest pê bike ji van. Tamam. Ji Diyarbekirê efkarê me Sidiq Qerem payekî rastexwe ez anê rêdan. Zor spas bû Sidiq. Bêcarê li Bakurê Kurdistanê êdî Parta Însan û Azadî ku du sal û nîv in daxwaznameya damezrandina wan ji aliyê Wezareta Navxwe ve Tirkiyê nayê qebûlkirin. Girêdayî mijarê alîkarê Serokê Partê Murat Buzdemîr ji bo Kurdistan bi ser axivî got, Sîstema Tirkiyê naxwaze siyaseta Bakur de bi taybet pir rengî û pir dengî çêbe. Lewma jî li pêşiya parteke sivîl û demokrat ew digirin. Partiya Însan û Azadiyê PIA ji bo ku bibe partiyekî fermî ji gulana 2018 û vir ve ji 20 caran zêdetir li gel ku bi daxwaz.